Eve çendîn rojin guhorîna navê babetê perwerdeya îslamî bo perwerdeya aynî lê navendên xwendinên Herêma Kurdistanê boya babetê germê rojevê û qabxwaziya dênabera wezîrê perwerdê û çend parlamentaran da şerê ragihandinê germ kiriye. Gihiştî ya astekê êdî hevdû bêminet dikin. Taybetî jî Kongirê Rojnamevaniyê Wezîrê Perwerdê agirê dênabera hikûmetê û parlamentarên opozîsyonê da germtir lê kiriye. Piştî Wezîrê Perwerdê hikûmeta Herêmê bê berhevbûna serokê Yekîtiya Zanayên Aynî İslamî û ji mareyeka mamostayên aynî dê Kongireyekê Rojnamevanî da bê piştrastî ve ragihandî. Ew êk belgeya min nabînin bo guhorîna babetê perwerdeya îslamî. Eger hebin bêminetin bila belav bikin. Dê beramber dandameka Perlemanê Kurdistanê bê piştrastî ve dibêjît. Min belge hene û dê deme dadgehê û dê bo raya giştî belav kim. Roja duşembî 4 Xezeyrana 2022 Alan Hemed Saîd Wezîrê Perwerdê hikûmeta Herêma Kurdistanê bê berhevbûna serokê Yekîtiya Zanayên Aynî İslamî û ji mareyeka mamostayên aynî dê Kongireyekê Rojnamevanî da got. Ez ji roja 15 Hev 2019 were Wezîrê Perwerdê me û ji evî cihî berpirsyarim. Her kesek, her medyakarek, her parlamentarek eger îmzaya min hebît ku min biryar dabît perwerdeya îslamî biguhorît û nexwînît bila belav bikin. Yan min got bît nabît bêjin Qur'ana pîroz, yan nabît bêjin Muhammed silaf lêbin. Bêminetin bila belav bikin. Dê beramber da hilê zibotaniyan dama Perlemanê Kurdistanê ji fraksiyona Yekîtiya İslamiya Kurdistanî. Dê daxuyaniyeka taybet da bo badînan mîdya gelek bi piştrastî ve bersiva wezîrî dite to dibêjît. Min belge hene û dê deme dadgehê û dê bo raya giştî jî belav kim. Hilê zibotaniyê wan belgeyan bo dezgehê badînan mîdya aşkera dike to dibêjît. Li roja 15 Hej 2019 Rêveberê Giştiyê çap û belavkirinê Wezareta Perwerdê li Otêla Şîratoniya bajarê Hewlêrê serperiştiya kombûnekê kiriye ku 300 mamosta tê da berhev bûyne ser vî babetî. Belgeyê divê di proje yasayê perwerdê da dê madeyên 14-20-28 da navê babetê perwerdeya îslamî bo perwerdeya aynî hatiye guhorîn. Belgeya sê jî Perlemanê Kurdistanê xwendina yekê bo vê proje yasayê kiriye û bê piraniya dengan civata wezîran pesend kiriye û jê civata şora jî derkeftiye. Lê goreyî gotina Helêzê heta carekê serokê Herêmê ev proje yasaya red kiriye û daxwaz kiriye razîbûna lijna fetwaya Herêmê li ser bihête wergirtin.